سلام هوالنو بخير هاتن قناة پرتوک حزم هوالنو به هفته جویجا کردی پرتوک می کلاسیک امداد ناز کردیم و پرتوکا دویجا کردی تا ادبیات کردی تا و کلاسیک اکته ناز کردن جبرو 156 سال بری به کردی هاتیه نویساندن پرتوکا می عادت و رؤوسنامه اقرادیه yani nivîskar Mele Mahmûd Bazidî yekû li ser lêkolîn çêkiriye Can Dost. Niha navê belkî werin fehm nekir ez navê bi Kurdiya îro ji we re bibêjim yani urf û adetên Kurda eqradiye erew ji Kurdan re dibên eqrad yani divayî jî urf û adetên Kurda hat nivîsandiye Mele Mahmûd Bazidî. Mele Mahmûd Bazidî di sed sala 19 da dewnihan da jîn bûye. Ji bajarê Bazidê Bazid îro bi navê Doğu Beyazîtê hatiye navkirin û balê bajarê Aɣiriyê ye. Ji hûn zanin Şêh Ehmedê Xanî ji bajarê Bazidê ye. Lêkolînê me ji me got Can Dost me hefta çûyînê ji me pirtûka wî romana wî da û nasan Mijabat. Hevalno va pirtûka di salê 1858 و 1859 da hatiye nivîsandin. Mele Mahmûd Bazidî û wê devrê li Erzurumê biye Mele Mahmûd Bazidî û konsolosê Rûs û Rûs li Erzurumê Jaba heye. Wî Jaba bi hev re va pirtûka ew kirine û nivîsandiye. Niha pirtûk me got klasikekî Kurdî tê qebûl kirin û wekî din yani balkêştiya wî di hêlkî din da heye ku di wêjeya Kurdî de wek paşxane tê qebûl kirin yani paşxane wek nesîr em çawa bibêjin dibêjin ya düz yazî ya edebiyata Kurdî da paşxana Kurdî pirtûka Mele Mahmûd Bazidî adet û urfê Kurdan tê qebûl kirin. Vê pirtûkê de çi ye hevalino mijara vanê bawerî adet xûy kevneşopî rûniş û rabûn xwarin ve her wihay din yani hemû jiyana rojane yani rojane di nava rojê da jiyana we nava rojê da bi çi awayî derbas dibe ew tiştanan yani jiyana rojane ew tiştanan divê berhemê da bûne mijar ji bo vanê yani gelekî bala mehan dikişine yani balkêşe divê hêlê da pirtûka Mele Mahmûd Bazidî me got behsa baweriyê behsa xwarin ve xwarin her wihay din rabûn rûniştin dike ji vê hêlê jî yani klasikekî herî baş e ji bo me. Zimanê pirtûkê zimanekî klasik e yani pirtûkekî kem e çimkî ji vir 160 sal berê hatiye nivîsandin. Ji bo vanê jî em dikan bibêjin muhîm e yani girîng e. Niha Can Dost va pirtûka çawa lêkolîn kiriye Can Dost va pirtûka jê re pêşgotinek nivîsandiye û pêşgotinekî gelek baş nivîsandiye yani tê da behsa nivîskarê Mele Mahmûd Bazidî behsa wê dewrê kiriye bi çi awayî lêkolîn kiriye van di nava Kurdan da bi çi awayî geriyayê kîjan ser kîjan mijaran skiniye vanan giştik yani di pêşgotinê da ji me re gotine. Pirtûk bi sê qisman e hevalino niha qisma yekemîn wê dewrê hûn zanûn ki bi tîpên erebî yani bi tipên Arab zimanê Kurdî de hat nivîsandin. Mele Mahmûd Bazidî jî pirtûka xwe bi tipên Arab nivîsandiye. Dûra va pirtûka bi tipên Latînî ema bi dewra wê çi kurmanciya Kurdiya wê demê hatiye nivîsandin. Can Dost jî di beşa sisyan da jî va pirtûkan bi Kurdiya îro nivîsandiye û em daha rehet fêm bikin û bixwînin. Çimkî zimanê klasikê ji vir 150 sal berê zimanê Kurdî hatiye nivîsandin yani femkirina me henekî zehmet dibe ji bo vanê jî Can Dost gelekî tişkî baş kiriye û bi Kurdiya îro jî nivîsandiye em daha baş jê fehm dikin û dixwînin. Tê da tespîtê pir xweşî hene hevalino ez dixwazim wek behsa yek di tespîtan jî divra da bikim min ew ji we re not girtin deqekî müsaade kin. Niha mijar ez behsa divra hakimperestiya Kurdan dibêje. Niha li vir dibe Kurd eger xwecih û eger rewend koçeran ra dibe yê xwecih jî yê ku bajarî yan jî yê ku di cihê xwe de disin xwecih û eger rewend zêde hakimperest û axaperestin
زیده فرمان پیجراندنا او ملخواری لبر حاکمان او میرو آغان دکن بلا حاکم وان فلیک جبه ایدی زیده ده فرمان ویدان نینه ورا فرتیقت بکن یعنی دبی بلا حاکم وان فلیک جبه ایدی زیده به فرمان ویدانه یعنی وقول دکن آغای خواه وقول دکن سروکی خواه یعنی جی چه دبیجن فرقناک یعنی یه کل را ریوبری دکم لیج هم جنسین خواه یعنی یه کجنا خواه یکی دبیجن لیج هم جنسین خواه درسه و حسودیه دکن به اینات و کین و قدرتن دبی یه کجنا خواه قبول نکن یه کجنا خواه به کین و نفرت یعنی بروی ترن اگر جنس وان یک بده حاکم و آقای وان ایجاره اوی قبول نکن و بیاوی نکن به چه آوایی به فسادیه که پیدا کن هوا نو ازبر باید کو و پر گرینگش بو گلمی کرد چونکی 150 سال پیش دفعه تespit هاتیه کردن که کرد ناو هفدا یکیتی وانتنه یعنی جناب هف یکی نخوازم را جوانا ریوبری بکن یعنی دبی یک فله بله جوانا ریوبری بکه سری داتنن یعنی قبول دکن لجناب خواه قبول نکن یعنی از daha نخوازم زیده شیروه بکن مهم هندکی سروانی بفکرن و شیروه بکن جبو ویجی yani va Portugal disan dibêjin girîngê yani bi dest bixin û bixwînin ji xwe re li vir behsa mijarkî din dixwazim bikim mêraniya Kurdan dibêje ku û di xeberdan û cewabê de bêtirs û dilêrin yani mêrxasin natirsin netirsin hakim lê ji bêguman cewaba heq dibêjin û natirsin bila ewî işkence jî bikin illeh wê cewabê heqiyê bibêje de xeberdanê da xwedî cesaretin eger wan bidine kuştin jî dîsa ji tirsa wan nîne yani bi rastî jî kuştinê weke millet û gelên mayî ku ditirsin Kurd natirsin û dilêrînin yani hevanlu divrada gelek tespitin baş hene em wer dibinin çimkî ji vir 150 sal berî hatiye nivîsandin di nava Kurdan da geriye Mele Mahmudê Bayezidî bi taybet ser Kurdên koçer yani de ser örf û adetê wan nivîsandiye û tespit kirine di nav cemaatê da gelekî geriyayê bi wan re axifiye û vanan gişt nivîsandine yani giringiya wanê di ciyekî da jî bi Kurdî hatiye nivîsandin yani vajî pir ji me re muhîm e Portugal Mele Mahmudê Bayezidî ez dixwazim were babetî din jî bixwînim yani tespitin bir baş iro da ve devre da emmeze van tespit atkin çünkü 150 sal peş da vabiye iro 150 sal derbaz gel de iro emmeze dikin hin yani tış zede ne bu hertine koy yani ye bu hertine hene ama meru mezet ki hindik tıştin mühim yani hindik tıştin ku elzem hin ne bu hertine koy yani vanan hindik meyan dedim fikra yani fikra meyanım ki ser vanan zede çirbe disal ser jene Kurdan dibêje Livraj dibêje ku piraniya Kurdan jinekî tenê tînin. Pir kêm ji ağayê wan bi du û sê jinan re dizewicin û jin berdan di nav wan da zêde kîret û şerme. Ay û şerme. Kêm diqewime. Jinên wan gelek pişk û par û pere ji malên bav û dayîkê xwe nas tînin. Yani ji mala bav û kalê ji mala bav xwe tu tişkî yani wer nayînin yani tişkî wer pir tişkîn hinnik tînin. Yani erd be pere be tiştik ver be ev de bexşinin varisên nêr yani ji lawan ra değilin lewra miras standin di nav wan da şerme û hem ji wisa bawer dike ku her kesê mirasê bibe paşê mala wî ji miras dibe ji mirasê gelek parêziyê dikin û ji cilên miriyên dûr dikevin yani em divra da ji dibînin ku va behsa mirasê ser jinan got yani hin ji va berdevam yani dikkatim bibêjin yani hemen hêla gund mindan hîn berdewam e yani jin wexta ku zewcin zêde tişkî nabin mirasa xwe ji birayê xwe re hîn dêlin hîn va kultura yani va çanda di nav gelê Kurd da heye yani 150 sal pêş de hatiye nivîsandin me bu gelekî yani Türkiye'ki giringe mühime yani wek li ser sosyoloji yani civaknasiya Kurdan etnolojiya Kurdan sıkınye ji vê êlê pir geme Türkiye'ki kadime û medseri da jgo klasike Kurde. Vanij bizanbin me weşanxanaya wî ne ku bexşin mecbîr kir ji weşanxanayê Nûbiharê hatiye weşandin
Hûn dikarin vanê jî di pirtûka xwe de di pirtûxaneyê xwe de bicih bikin û bixwînin û civata xwe baş nas bikin. Civata gelê ku dirin nas bikin ku li ser wê daha fikrên baş, daha baş yani bikarin bin biaxivin û tespîtan lê bikin hevalno. Hevalno em hatin dawiya vîdyoya xwe li pirtûka xwe vê heftê jî dar nas kirin ji klasikên Kurdî. Hûn tev bimînin di xweşiyê de dema we û şeva we baş bibe.